Li sinûrê parêzgeha Duhokê di vê heyamê de çendîn çalakvan û welatî hatine girtin û ravandin û gef lêkirin. Kopiraniya wan li sernivîsîn û derbirîn û boçûnên wan ên siyasî û taybetî bûn. Çalakvanek jî li bajarê Duhokê, Partiya Demokrata Kurdistanê bi van karan tohmet bar diket. Bi vê çendî ku desthilatdara devere ye. Ev insanet sera azadiya axiftinê azadiya wênegirtinê azadiya karî xelkî digirin û xelkî êşînin ev insanet welat parêz nînin ev insanet başkeft dîne ev insanet niştîman perwez nîne ev insane dijî welatê xwe dijî sistemê xwe bixwe jîne û li vê dirke tabean desthilat partî ye Partî Demokratî Kurdistan ser esaseke demokrasî ev Dijî mebadê êd xwe bixwîne jî. Çalakvanekê din jî li Duhokê dibêjît. Kurd sinûrê desthilata partî wek ew bi devera zer bi nav diket, azadî nîne û ew xwe jî çendîn caran rastî gefan bûye. Ev e bûye çendê diyar bidin ku nav ça zer em bijîn. Azadiya radarbirînê bi şêweyekî giştî nîne û eger hebî jî ya kê me û eger ew kesên azadiya radarbirînê ev rûke bikin jî wek ku me dîtî têne azrandin, têne êşandin û têne îşkencedan û têne revandin û yanî em hezkên bi şêweyekî giştî li Kurdistanê û bi taybetî li Duhokê li devera badînan em bijîn azadiya radarbirînê hebîtin. Rojnamevanek jî dibêjî ku li Duhokê zor car welatî vê diyarkirina sedem û biryara dadwerî têne girtin. Girtina van jî rexnetê de girtin. Rexneka Husayê desthilata li vê hezma vê rexne naketin. Ji ber vê yekê jî van kesa deste ser kin bi ku me gotî baraptirê bê emrê dadwerî. Soran Omerê jî serokê lijna mafê mirovî parlamanê Kurdistanê da di pêçî xwe tora komelatî da belav kir bû. Bo mavê 25 roja ye serokê rêkxirawa bê binema bo bergirîkirin ji mafên mirovî li Duhokê bê serûşîne. Her di belavoka xwe da Soran Omerê nivîsî bû Şoreşa me ji şoreşa hemî cîhanî cîya wastir e. Spas bi xwedê ji mara şoreşgirên me gehiştiye 238 kesa. Di demê derbas bûyî de li sinûrê parêzgeha Duhokê ravandin û girtin û geflêkirina welatiyan, taybet hin çalakvan û endamên hind aliyên siyasî, kopiraniya wan ne gel aliyên desthilatdara deverê bûn, ku ya here dawiyê jî girtina çalakvanekê goran li qeza Sêmêlê bi navê Serdar Ahmed li ser belavakirina wênekê di torên komalatî da bû. Li ser bûyerên pêştir jî ên artî bi dîvdaçûnên hêrên sedemên wan bûyeran kir bû. Bêwarhilmiyên artî, Duhokê.